ENKSê daxwaz ji Amerîka û Qesedê kir sînorekî ji binpêkirinên PYD û revandina kadirên PDKSê re deynin û revandiyan serbest berdin. Roja Yekşemê hejdehê Tîrmeha 2021ê Emîndariya Giştî ya ENKSê daxuyaniyek derbarê hilmeta revandinê ya hovane ji aliyê çekdarên PYD ve der mafê kadirên PDKSê derxist. Tê de daxwaz ji Amerîka û Qesedê kir sînorekî ji binpêkirinên PYD û revandina kadirên PDKSê re deynin û revandiyan serbest berdin. Di daxuyaniya ENKSê de ku kopiyek jê geştiye destê Rêbaz News hatiye, tevlî bangên dost û heval û çalakiyên civakî û rewşenbîrî di bidestxistina seqamgêriya civakî û siyasî li deverên Kurdistana Sûriyê û piştevaniya wê bi serkeftina danûstandinan û geştina rêkeftineke kurdî-kurdî Careke din çekdar û alavên ewlehiya PYDê li berovajî van bangan rewşa metirsiyê li ba xelkê, diriya girtin û revandina hejmarek heval û kadirên PDKSê ku endam e li ENKSê û bi şêweyekî tirsandinê û terorî ne li gor kêmtirîn prensîpên mafê mirovan û li deverine cuda cuda êvara şemiyê hevdehê tîrmeha 2021ê dirûst kir û belav kir ku Mihemed Salih Ehmed Çil Axe, Ezedîn Mehmûd Qamişlo, Mihemed Eyo Qamişlo, Berzan Hisên Gerkêlegê revandin û girte bi ser mala Weys Şêxî serkirde di Partiya Yekêtiya Kurdistanî Sûriye de li Kobanê. Serbarê wê yekê û beriya niha di sêzdehê vê mehê de jî çekdarên PYD Feremez Ebdilkerîm Hecî Ebdî li gundê Merzabanî yê bi ser bajarê Dêrikê ve revandin û ta weke niha jî cih û çarenivîsa Feremez Ebdilkerîm nehatiye naskirin. Di 21ê Gulana borî de jî PYD Ebdilxefar Mihemed endamê Encumana Herêmî ya PDKSê ji gundê Eleqosê li navçeya Çil Axe ya bi ser Dêrikê ve ji aliyê hejmarek çekdarên rûnixumandî ve hate revandin û ta weke niha jî çarenivîsa wî nediyar e. ENKSê di daxuyaniya xwe de serbar kir û got, revandina van çalakvanan û bi vî şêweyê nemirovî wek sifkatiyekê bi raya giştî ya Kurdî û belavkirina seqaya sitemkariyê û serkotkirina nerîna aliyê din tê ku di encamê de armanca danûstandinên ku hêvî li ser hatine girêdan dike ku ev e demeke amadekarî ji bo destpêkirina wan tê kirin û hêvî hene rêkeftina yekkirina helwêsta Kurdî di vê qonaxa giring û hestiyar de di dîroka gelê Kurd de were encamdan, her wiha ji bo veşartina rewşa gendeliyê û bêhêvîbûna gel di encama rewşa jiyana rojane ya zehmet de tê ku rewşên serkotkirina siyasî û tengahiyên li ser azadiya giştî wê zêdetir dike. Di dawiya daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştî ya ENKSê bi tundî ev hilmeta revandinê şermezar kir û got ku hevdemî ENKSê heşt dabînkirina seqayên erînî ji bo sivikirina azarên gelê Kurd heye, daxwazê ji rêxistinên mafnas û serkirdayetiya Qesedê û Amerîka wekû sponserê danûstandinên Kurdî dike, destwerdanê ji bo danîna sînorekî ji van binpêkirinan re û serbestberdana hemî revandiyan û pabendiyê bi prensîpên mafê mirovan û azadiya nerîn û gotinê bike, wekû dergehekî sereke ji bo bidestxistina ewlehî û seqamgêriyê ku daxwaza gelê me ye di vê tengahî û rewşa zehmet ya ku tê re derbas dibe.